Silav û rêz hevalên hêjar û birûmend em îro hevano ji gundê Lungên in gundê Lunger ji Swîsra de wisa golekê şîn heye. Xuda Teala tiştek çêkiriye bi rastî ev ji vê derê hatiye çêkirinê em ê nîşanê we bidin û xwe ji belkî bibînin û xwe ji serê we bistînin. Weşana me parve bikin belav bikin bibin endamê rûpela me niha de rûpela me like bikin em spasî xwe hevano vê derê ez ê were binivîsim. Bi rastî her kesê ku Ewropa be eger vê cihî bibîne 100% yê bêje ku ev dera kî derê ez ê bên wê derê bim. Bawer bikin kesê ku bê Swîsra vê cihî ne yanî gelek eger hûn bên çavê serê xwe bibînin min Googlê de ev dera ne dîtin min belkî vîdyoyê wê her wisa min resmê wana dîtin hin kêfa min ema wextî tu tê bi çavê xwe dibînî hevano tiştekî. Em bi hev re hevano. Her ne vîdyoyê û niha ji destpêkê ez tiştekî dij bêjim. Em niha wextê ku hûn têne wê vê derê Zalban heye. Zalban çi ye? Zalban jî serê wî çiyayê bilind. Wextê heta diçe serê wî çiyayê bilind em ê niha herin siwar bin nîşanê we bidin. Hûn di otomobîla xwe otomobîla xwe dane vê derê heva. Otomobîla te çend taze be nû be yanî çend baştir be ew qas perê zêde yan jî dirafê vî cerîma wî zêdetir e. 100% eger hûn hatine her ciyekî vir dibî ûn hûn têne vê derê du frankê xwe tavêjin reqema plaqa em bêjin plaqa ve ya otomobîlê çi ye ûnê lê dema we lê da ûn wî ne lê didin o wê derê dibêje we du saetê we danê wî saet xilas. Jetzt. Lesefelder oder Karte Verkehr? Karte bitte noch nochmals ja. Hevano teqrîben her neferê 37 euro bilîta wî ye. Hevano dibêje ku wek wextî hûn diçine ser ve hûn diçine tam ser ve wê derê restoran de ye û her wisa ji restoranê de hûn dikarin tiştekî xwe re bikin. Her 12 carekî ev zalbana yanî ev zalbana ku diçe ser ve tê her 12 carekî 12 deqa carekî yek tê. Yanî tu dikarî hetanî saetek du sê sê saetê denê bisenî em ev bilîta te ya çûn û hatinê ye yanî tu dikarî wê derê vê bilintayî gelek tişta binêrî û. Heval vê derê hûn bilîta xwe lê didin û tên têne nav zalbanê. Eva zalban e û vê derê were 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 nêzik. Ew zalbana vê derê diçe heta wir. Dê were em rûnên. Ciyê rûnişt. Derî hate girtinê hêdî du hereket kir. Wextê ku derî bê girtinê zengek lê dixe û yanî çi xwe hazir bikin û nêherin. Her wisa ciyê rûniştinê nîne heval yanî tu nikarî rûnî kesî ku pîremêr û pîrejin bin çar cî hene. Ev jî nîşan bide. Şikema xwe. Eva wisa. Hevano cî ku ez bêjim hemin wek ev av e av yanî ava şîn rastî yanî gelek ciwan e. Bi xwe dibînin rengekî taybet heye. Û her her wisa avek jî wê derê de ji nav vê çiyayê de evê kevir nav kevira de nav zinara de tê xwarê û hindê diçe hind bilindtir dibe û heta diçe jora hewayê. Belê. Ya welatê wan welatekî xweş e. Meseleyek heye Kurdî dibêjin heval na dibêjin Xwedê eger bide te zikê dayika te bide te. Rastî Xwedê daye wan e ya. Hem hem Xwedê zikê dayika wan de ji daye wan û hem welatê wan jî xweş daye wan. Rastî ev e jî ya dinê heval no hat derbas bû. Ama dibê ez lê binêrim kava çend çend metre yan jî çend kîlometre ve ser dikeve. Paşê ez ê here para bikim ka çend metre. Heval yanî ev qas dar dar vê çiyayê de hatine çêkirin ya qudreta Xuda Teala hindik cara tu lê dinêrî çünkî bi rastî çawa bêjime ve dar ji nav ser zinar hatine çêkirinê ser kevir hatine çêkirinê yanî. Ev darane heme ser kevir in, hemî kevir in. Yani tu lê binêrî hemî kevir in. Ji bal Xuda Teala tiştekî gelek ew nîne ama niha kêm maye yani em bêjin belkî deqek du deqê deqekê dê em herin em ê bigihîjine tam ser serê vê çiyayî. Hevano endamê rûpelê bin ciyê wisa xweş em nîşanê we bidin. Bibin endamê rûpelê. Bibin endamê rûpelê hevano. Spas. Yaw ez gelek ez gelek meraq dikim ku dibêjim vê derê restoran çêkin. Ha heval ez dibêjim ev e. Yanî ev derane zinar in, kevir in, ser zinar kevira dar hatine çêkirinê. Van û rastî endî diçe ser ve guhê te dêşin. Za çima yanî ji bo xatirê hewa ye çunke gelek bilind e guhê min dêşin niha. Yanî min fikir kir tenê guhê min dêşin ama ne wala. Yanî ew êdî ji heval êdî ji min pirsyar kir dibêje em jî wisa ne. Niha em gihîştine ser serê vê derê. Ez bêjim restoran ev dere ye. Niha hêdî hêdî yê here vir. Oh guhê min gelek dêş. Belê hevano em gihîştine vir derî we bû. Wekî min gotî ev dera cihê rûniştina pîremêra pîrejin wê derê rûdin. Kam derkevne derve ka ev dera çawa ne? Hevano ev dera. Em taze xwarê xwarê bûn em pê wî hatine ser ve. Kanê were vir. Berê herzlich willkommen. Yani hûn xêr hatine vê derê. Ew zalbana piçûk jî heye. Em niza dikarin lê sor bin yan na. Ev e tenê bona dîkor danîne, zalbana piçûk danîne. Ji nizam Kurdî çi dîne zalbanê ya. Ama nizanim yanî zalban xwe dizane ew tazam sor binî û evî. Niza Kurdî çi dibîjinê de wallah nizanim ev ano. Dengê ew ê tê dengê Tu zanî wê derê gund e çunkî pez û çêlek û çêl gelek zêde wê derê hene. Ew zengilê dikin estê çêleka de ew çêleka yan jî ew ê va dengê wê tê rastî. Belê hevalno her wisa min got ev e ev dera ji zalbana rastî xwedî ez nizanim kurdî çi dibêjinê de ma em her zelban dibêjinê almanî zelban dibêjinê heva ew taze em pê hatinî lê belê eva zivistanê bi kar tînin zivistanê ev derane hemû befir digirin hevalno gelek kes têne vê derê em dîsa ev ê skî pê dibêjin skî yanê tên vê derê xwe dizelînin diçine ser vê çiyayê bilind çiyayê bilind xwe dizelînin têne xwarê eva jî her wisa berdewam diçe hevalno ev gundê ku yekemîn car min nîşanê vedayî ku em hatinî yanê ev ciyekî me otomobîl park kirî vê alê otomobîl dikarî te otomobîla xwe sar bî te pê otomobîlê jî dikarî werî vir eva rêya otomobîlê ye rêya otomobîlê rehet te dikarî werî vir hema zalbanê te dibî meselem ew Kêfa ku zalbanê tu swar bê dibî tu pare bidî yanî dibî tu pere bidî her neferê 37 frank bû 37 frankê me em bêjin teqrîben dike 39 euro 39 her wisa em berdewam bin heval û her wisa zilban vir diçe tên xel zivistana lê swar dibe wê derê xwe dizelînin xweşiya xwe ya zivistaniyê jî heye xweşiya xwe ya bihariyê jî heye her wisa heval û min got ev e welatê xwe bi rastî xweş çêkin heval û min gelek bara cara min bas kir em dibêjin niha welatê xwe he gelek kes bi destê xwe çêdike. Em xwe xwe yanî temam em bê welat in welatê me nîne ema gelek kesê me hene kurd in ser wê hikûmetê ne. Kurd in ser vê cihê dişixul in. Kurd in dikarin gelek tişta bi welatê xwe çêbikin. Her ew nine ku em bê welat in bê welat in ema em çi nakin. Çi destê me bê em diziyê bikin. Yanî ev tişta nabe. Ema divê em jî wekî wana bawer bikin. Çiyayê Sîpanê, çiyayê Ararat, çiyayê Axrê, çiyayê Herevir, çiyayê çiyayê Cûdî bû. Ew ne hemû yanî ev ne bal wana nakin çi? Em dikarin dikarin hezaran tiştê wisa çêkin. Ema ez tenê dixwazim ew kesê ku ser ser şixul in ez hêvîdariyê wan dikim ku eger er dewlet jî em nebin, eger ûn ser dewletê ne, dewleta dîsa arikarî bidin hev, pere nekine destê xwe diziyê nekin. Welatê çê bikin, welatê me çê bikin ku xelk jî bên Qesta welatê me bike. Erê hevalno her wisa hetanî tiştekî piçûk jî bibînin tu lê dirînî ciwankariyê li ser dikin. Mesela me ew çînçonane ji we hatine vê derê çon çon hatine vê derê sekinîn ah. Nein nein nicht gut. Eva mesela vê derê kanî hebîye ev kaniya çêkirine xurtimik bibe çêkirine kanî anîne derxistine vê derê. O lê belê bawer bikin yanî ez dibêjim tiştekî piçûk piçûk jî eger bibînin ji welatê xwe de her çend zehmet be jî ciwankariyê lê dikin çê dikin hevalno. Bi hev re bin hevalno em bi hev re bin cihê xweş em bibînin. Belê hevalên hêjar û bi rûmend ev dera restorana wî ye, restorana wî gelek cîkî xweş e, her tişt tê de heye, heta wlan on wifi tê de heye, gelek kes hatine tê de rûniştine, nanê xwe dixwin, her wisa ça av heye. Û min xwest ez evê ji we re bas bikim hevalno bi rastî gelek kesê Ewropî ku em bêjin. Emrê wana mezin e û her wisa bi neviyê xwe têne wan cihane gelek hez cihê wisa dikin ku çawa mesela însanê qedîm wekî me kurda gelek hez gunda dikin û cihê wisa dikin û her wisa wextê têne vê derê bêhna wana gelek fereh dibe wekî hûn vir dibînin ev dera jî çêlek gelek zêde vir hene diberdine derve û istê wan de zengilekî lê dixin û êvarê diçin tînin ku kî derê ye. Bi rastî cîkî gelek xweş e, em dixwazin zêdetir cihê xweş were keşf bikin, were nîşan bidin. Hêvîdar im heta vê gavê vîdyoya me bi dilê we be, em bi hev re dîsa herin ka bizanin em hene kî derê. Ev dera parka zarok e, mesela zarok hebin ku eziyeta xwe aîlê neke. Vê derê ew ji bar restoranê ye, ev dera restoran e, ev dera restoran û park e. Ev dera her wisa cihekê ku xel vê derê rû dinê, ew jî ketiye aliyê dinê. Û ev dera ji hevano eynen eve ye. Tu tê vê derê kira dikî, tu vir dimînî. Meselan tu heskî tu dimînî, tu dikarî vir bimînî. Ema bi reya min bawer bikim vir nemînî baştir e. Çunkî vir tenê tu verê ez bêjim saetek dê sê saetî tu verê vir kafekî, tu nan bixwî yan jî tu rûnê vê derê zarok vir bibînin, tu xweş vir bibînin pê zalban tu verê vir vir darkevî herê. Bi reya min çû wiha zalban çû. Em ya di dêre dibê bigihîjin. Zeng lê dixe, min gote we her danzdeh deqa carekî zalban tê. Û diçe. Her wisa hevalno eger hûn hez bikin meselen vê derê hûn dikarin înternetê de lê binêrin hindek cara înternetê de hotêl zêdetir erzan in hûn dibê pê vîza kartê pere bidin. Ema ez wekî dibêjim vî gundî de hotêlekî gelek gelek normal dîsa 400 euro e. Yanî kêm kêm 400 euro. Belê hevalno em zelbana xwe em hatine ser ve ser vî çiyahî em hatin me nîşanî ve da û her wisa ve dît gelek çêlek vê derê hebûn ew gundek hebû ku binê vir bû ez ê danê min ha hûn ê bibînin ev cihê çêleka ye yek kes tê wana tom dike wana dibe ev dera ji xel tê wekî turîst lê dinêre. Eva ji hatiye girtinê çima ki zelban diçe pê re negihîştin. Kanê ez telefonê bik rakim ez bêjimê keko bisene ez bêm nûya rê de bigihîjime te. Berê hevalno niha em ê dîsa zalbana xwe sar bin peya bin hene ciyê xwe. Hevalno her wisa jî hebe jî poşête yanî poşêta ku sayê we hebe eger tiştekî bike dibê hûn paqij bikin pavêjin. Belê hevalno her wisa eva jî eve ji xerîta vir e xerîta vir tu heskî tu bigerî çend herî hemî nîşanî te dide tu ku çawa heskî herî kî derê kî derê çi bikî. Belê hevalno em niha kî derê ne em niha wê derê ne hevalno. Em niha vir in, em ê vir dakevin bêne vir. Îca em ê niha bên wê derê nîşanî we bidin. La çend deqe wê derê sekinê ne bica em xeletî sekinê ne. Rêya çûnê vir e. Wek ku min zivistanê nîşt min gotî ve zivistanê visa ne. Yanî visa xeltê ne wê derê û bi iskiya xwe ew dikin. Wê derê re hûn diçine jor. Ev ji bilîta me. Eva jî hevalê me yê hêjar e. Erê hevalno bilîta xwe lê dixin û tên. Em çûbûn aliyê din ê saet ke sekinî ne yaho. Hevalno vê derê milê nihêrî 1532 Metre yanî dirêjetiye yanî kîlometrik û nîv ev e cihê wan ev e vir. Me got em ê cihê pîra rûnên pîr nehatin ew jî pîr hatin çunkî heqê me nine em vir rûnên. Ji ber hindê 1532 e û her wisa heval me vir jî hetanî saet wanî vê derê hûn dibînin ev e girê da yanî hate girêdanî jî em ê bêje du deqe sê deqe em ê hereket bikin. Her wisa ji heval me hetanî saet pêncê êvarê vekiriye. Milê dînî roja şembî roja yekşemê jî eynî ye çi ferq ne. Heval me ew cihê ku em sekinînê çunkî ev derane pêlekan bû em cihê xelet sekinîbûn. Vê derê mesela ew ku zarok û destê we de hebe Hûn dikarin vê derî re vin ew deriya diwekin yanî hûn dibê bêjine vir ha. Hûn dibê bêjine ew derî were diwekî. Heval hev wisa min got ev e saet pêncî wêdetir neyên çunkî pêncî wêdetir hûn ji bo xatirê vir bêne vir hûn nikarin çunkî girêda ye. Em bi hev re bin heval. Erê hevalno. Hevalno em îro roja çarê vê derê ne. Yani tiştê ku ez dibînim ez dixwazim were parve bikim. Însanê vir, însanê Allah xweş. Însanê wê derê ne gelek muhterem in. Yani min nedît muhterem ninin, ne baş in. Wekî dewletê dinê bi rastî dewletê dinê însanê muhterem in, gelek baş in. Ama vî dewletê min nedît însanê baş. Yani em bêjin mesela em Almanya însanê xerîb bên rê didine te ciyê otomobîlê te re diwekin. Em vê rojê otomobîla xwe min park kire cîkê ez paş de hatim min yek ketiye dû min bise bise helo helo min got çi ye? Dibêje dibê 35 pontê tu bidî min te ereba xwe danî wê derê. Hevala ez gelek ciya were yani gelek ciya were nîşan nadim. Ez hez dikim ciyê xweş, kîjan ciyê xweş yani ve vekî hindek kesê dinê youtuberê dinê yan jî hindek insanê dinê ez hez nakim zêdetir oy nizanim eva hotel e, oy eva dîvar e, oy eva cadde ye. Ne ciyê xweş e, ciyê hinek ne ez nîşanê. Belê hevano em hatin daketine xwarê em ê hene bal otomobîlê û parka otomobîlê. Hevano rastî yanî însanê vê derê gelek sar in sar yanî nek ji bo çî. Tişta ku min gelek dêhna xweş dayê de hevano gelek xelkê turîst vir nînin. Yanî mesela min bêjim ew cî hinde xweş ez lê dirînim hemû xelkê Swîsra vine. Tu zanî sebeb çi ye? Tişta ku ez difikirim çunkî rastî dewleteke gelekî biha ye. Yanî tiştekî normal normal tu bikirî deh 20 euro ye. Yanî normal awek mesela 5 euro tiştekî. Ji ber hindek kesa mesela me kesê bê vir yanî ez dixwazim ewî bêjim. Dibî beyka xwe baş dagire were vir. Em bi hev re bin. Valla ew dera karavan e yanî ciyê ku karavanê xwe tinê tinê vêya didanî kempîn e yanî kempînê tu dikarî verî vê derê ez bêjim tu dibê parekê bidî 40 euro nizanim 35 euro dibî tu bidî û tu bê wê derê yan çadira te hebe yan tiştek hebe ku tu otomobîla xwe danî vir tu bikarî vê derê bimînî çunkî min hez kes evî nîşanî we bidim gelek kes hene mesela min dibêjin ku aya vî wî şehrî de yan jî vî gundî de kempîn hene yan na. Mesela vê derê jî gelek kes diçin xwe tojna vê golê de. Ev dera ne jî her wisa wekî hotêl wekî motêlekî ne hevalno. Xel xwe re tên vir kiraye dikin. Minên hînê hemî tişt tê de bi înternetî bûn hevalno. Yani tu înternetê de dibî tu rezervasyon bikî. Biha ne yani kêm kêm min Eger du nefer du nefer 250 euro hetanî 300 euro hevala. Her wisa ew cada diçe hetanî derbazê bavê golê dibe. Wekî ev derane mesela kempîn çi kempîn çêkirine yanî heq xwe ew dera hatiye çêkirinê yanî xelkê xwe re kira gitine mesela gelek kes vê derê sê roj çar roj deh roj belkî 20 roj vê derê dimînin. Ema vana pêşiyê de rezervasyon dikin çunkî pêşiyê de nebe tu vî wextî bi heyatê tu nikarî cî çin yani cî peyda nabe hevalo. Aha kempînore visanin tu dema diçî her kesek ciyê xwe digire rojek du roj sê roj ama giran in min got ev hevalo gelek giran in. Gelek kesî hene he evana bi xwe kirîne yani tu dikarî bikirî jî. Ez bawerim. Ha wisa ne hevala ev dera. Me va jî dît min xwest nîşanî me bidim evî jî. Na mesela eva çi ye? Eva tiştekî wekî market yani supermarket e. Te derê wî diwekî û sa derî vekiriye yani. Ewa te derê diwekî. Vê derê hemû tiştê gunda yani xwe çêkirine. Em bizine were çelin. Ewane çendê ne çendê nivîsine vê mesela 5 frank nîsine vê 5 frank nîsine îja mesela hindik cîha dibêje mesela her tişte ew tu perê xwe te danî vir de tu tiştê xwe dirakî û tu diçî te çi kirî be yani hevalin rastî gelek ew ke ha gele yani ew ew ger welatê me be hevalin ûn binivîsin ji komenta bin de ji kerema xwe binivîsin Eger welatê me baş kin. Yê çawa va tu xwedê ew tiştaneyê bimana vir. Xwe xwe ji 24 saete heye ha. 24 saeta. Eger mesela tiştek hebû vir nivîsiye ku telefona me heye hûn dikarin me re telefonê bikin ama hûn perê xwe dikarin pavêjine vir de. Heta vexwarin jî heye vir hevano. Ew dera sahîla vir e yanî ji ber ew ke xel li vir xwe tavêje avê ber ez hatime nêzîkî vir ama zêdetir vir ew ke yanî tu nikarî tu nikarî vîdeoyê bigirî ez ji het dizê digirim hez kire nîşanê me bidim yanî vir sahîleke wisa xweş xelk xwe tavêje avê. Rastî avekî gelek cuda ha yani avekî rengê vê cuda teva avê dinê. Vê sahilê de Eva xeltê vir vir xwe tavêje avê de hevala. Yani rastî vir xweş. Hevalno ji bîr nekin bibin endamê rûpela me, rûpela me bişopînin, spasiyê xwe ez we dikim, herdem her kî derê bin bextewer bin, serkeftî bin. Bi demeke dînê, bi demeke di, bi vîdeoyeke di, bi wexteke dinê di xweşiyê de û her wisa silavê xwe ez we dikim. Vîdeoyê me vir bibin û her wisa bibin endamê rûpela me, rûpela me bîr nekin. Em ê her berdewam bin vîdeoyê xwe ji Swîsra ji we re berdewam bikin. Spas ji we dikim. Em bi hev re dîsa her bi vîdeoya bin. Ji bîr nekin endabiyê.